Gotara teviştina finda rindiya yara hezkirî wextê têgihiştina şola hevgihana daxwazkirî. Gerdûna ku wek bûkeke dema dawa wê, bi hilatina rojê rengê gulê da zavê. Tarîtî ku rakir ji meydanê bi ronayiyê, xem jî tun nekirin eyn mîna wê tarîtiyê. Dema seherê ya roja heftan, te digo qey agir gihaye neftan. Agirê nêzîbûna Mirad wisa germ bû, germbûna wî ji laşê evîndaran rakir dû. Dema agir û ba bigihêjin hev bi taybetî, elbet mirov bi hewa dixin nahêlin rehetî. Ev evîn û hewa ku bûn hevdil, dê şabaş bidin hem giyan û hem dil. Cudayiyê sebra wan şewitandibû bi wî awayî. Ew bi xweziya hevgihanê dişewitiyan bi tevayî. Deryaya evînê hêrs bû, pêl da, hilat û dahat, ji holê rakir û wenda kir aram û sebr û tebat. Agirê evînê wisa zêde bilind bû ku can û canan kirin ku ji bêrîkirinê bimrin û teslîm bikin giyan. Daye jinka xemilînok û jinka porsipî û bi birazavayê Tajdîn digel hin hevrazên wî. Dem munasib dîtin ji bo hevgihîna bûk û zavê, li gor daxwaza tore û adetan rabûn wê gavê. Hinek bixûr û tiştê dî yên bêhnxweş û tiştên têkilhev ku mirov dikin kêfxweş û serxweş. Şûşe û qedeh û eyax û firaqa meyê, her wiha misk û ember û zebad û ûd û tiştên wiha. Hemî dermanên bêhnxweş ên şayiyan ên wek gulavê, bi kurdî ji hîvê bigire heta masiyên nava avê. Hemî tiştên kêfê û hengê û kêfxweşiyê, hemî tiştên zewq û sefayê û dilgeşiyê. Ji wan tişta ewqas amade kirin wan, tewr mirî jî giyanî dibûn ji wan. Odeya bûkê hat xemilandin seraser. Dîwar û text û der û her der. Nav malî û xizmetkar pêk ve rabûn, hin xizm û hevraz jî tevê wan bûn. Findeka ku avzêrkirî bû bi tevayî dişibiya rojeka ku bi xweşikî dida ronayî. Hilgirtin ser serê xwe bi reqs û govend, anîn nava wê meclisa taybet ya pêwend. Findê bê go bipeyive bi zimanê hal, bi vî awayê ha eşkere kir rewş û hal. Ey evîndarê bê tebat û bê taqet û bê sebir! Eger te jî wek min ta girtiye û laşê te bûye agir, rabe tu here odeya bûkê. Lingirêdayî bibe bi maçkirina lingên wê. Finda te wek te çav li rê ye, bêriya te agir e li giyan û laşê wê ye. Bes wek findan dilê xwe bişewitîne û bipêje, bes wek min hêstirên çavan bibarîne û birêje. Eger tu evîndar î, rabe wek firfiroka canfida, giyanê xwe wek diravên belavkirî bide bik feda. Ey tekoşerê ku tewaf ji xwe re kiriye daxwaz, ey rêwiyê riya ciyê tewafê, ey tewafxwaz. Ew qible û kabeya ku daxwaza te bû, bi fermana Xwedê niha nêzîkî te bû. Kabe û kevirê reş û meqam û hucre, meş û daxwaz û tewaf û umre. Ew hemî kirin para te Yezdan, aha ji bo te ew hemî bûne hêsan. Bi rewa here ber dara selwê eger tu avî. Hem kerem bike here xelwetê eger tu şêrekî binavî. Tacdîn ji şêl û rewşa wê findê, maneya evîna wê şengê wê rindê. Zanî, bi bîrbirin û têgihiştina xwe, pît û lezgîn rabû ji ciyê rûniştina xwe. Dostê wî yê xem û şayiyan Memê Jar. Pê re bû heval hem jî bû çekdar. Destê wî di desta û dil di gel dil bû, bo dergevanê dergeh şûrê wî li mil bû. Tacdîn bi wî awayî çû serayê, Mem ma li ber derî di gel duayê. Lewra bi tirs bû ew hevgihan, naqete ji evîndaran dijminayiya hin kesan. Çi beşê evîndar in û çi jî yar in, bê guman bi dijmin in û bi neyar in. Hin ji wan dijmina dêw in, hin jî perî ne, hinek jî mirovên munafiq in, ademî ne.